Tenduristiya mirov li ser her tiştî ye û li bajarekî biçûk wek bajarê Dirbêsiyê ev çend sal in ku di rewşeke xerab derbas dibe. Ji ber vê yekê ji hêla tenduristî gelek kêmasî hene. Ez ji xeşma têm. Ê ka zê çilo her sibe zû werim û zê çilo bule heqim. Ez dibê zû werim e nagêm ser dorî. Muwaselat jî tehde yî. Wexta gi ana ka dixtorê baş hebana wê sê heb li vir bana sê heb li vir bana wek berê. Ez mewlo tune bû. Va bi salê wellahilezîm bi saet şeş carna radibim carna saet pênc. Ez saet şeş têm gi doram a 22 dayî. Dor nagê me. Dor tune, textor tune ne. Giş li hecirî ne, giş çelaketin, textor nemayên li van dera. Ev doktorê ki henî jî yadê ez me li ser wan in. Ey rebena na li heqî ne. Di ber xelkê re nagên. Xelk pir in. Yadê wele li cem xelkê jî tune. Xelk feqîr in. Xelk çelaketin e. Û diran jî biha bûne. Û bi xwedê wed'ê xelkê ne misaed e. Kesekî heye giş bi çelaketin e. Wele em dixwazin doktor hema ew jî misaedê feqîran bikin. Gune ne, xelk feqîr in. Li cem xelkê tune yî. Ema misaeda doktora jî baş. Ji bo em bêtir li ser vê mijarê bisekinin, me berê xwe da Doktor Xalid Îsa yê Dirana, got buhabûna derman û tunebûna wî sedema sereke ji vê pirsgirêkê ye. Zehmetiyê me di belişê hema ji kehrebe. Kehrebe tuneyî, anan belişînê her yek me mitorek kirî. Quran mesela mitora jî gelkî em bihedrînin pê re. Yanî rokê saz e, rokê xerabe ye. Elmuhim ev li alîkî. Ê dinê mesela dermana ye. Derman jî nemane û ê tînin ji me re jî ê bi sed wereqî bû wî bi 2000. Yanî dibê em jî îca 200 qatkî bavên ser heta bimeşin me re û em nikarin vî tiştî bikin. Milet te'ban e. Yanî em jî buha bikin, em zêde bikin em û muheriba me êvin wek hev. Yanî em mecbûr in heddil edna em bistînin hema em xwe pê bimeşînin. Yanî teqrîben rîye zana 50 nexweşî dibînim, Quran ji te bêjim ez xwe bi zor dieyşîn. Tiştî dinê jî mewadê me ê dihatin ji me re sêr bê wan dihatin ji Ewropa dihatin. Ana giş ji Sînê û ji Îranê tên Quran ne tu mewad in. Ev jî diekis ser me yanî ne baş bi derman manayê textor jî ne baş. Ev jî heyî. Di nerîna mixberî Ferhad Celaleddîn got qutkirina elîketrîkê sedema vê pirsgirêkê ye. Astengiyeke em dibînin di vî karê xwe de destpêkê de ki dermanê me ki tim berê bi gelek renga dihat anha nema peyda dibin û tiştek peyda dibi jî buha yî. Xeyrî vî hawî jî astengiya me pê bêtir ji aliyê elektrîkê nayê tê jî di wextek ne nesaz de tê. Ev bûn ji sedemên sereke ku dihêle xelk ji bajarê xwe koçber bibin. Lê kes nizane ev pirsgirêk kengî bi dawî bibe û bi çi awayî çareser bibe. Ji bo Radyo Dengê Zelal, Gulnaz Husên, Dirbêsiyê.